Em bi serfirazî û kêfxweşî em dibînin ku jina Kurd pêşengiya tevahî jinên cîhanê dike. Niha gotin ew li hinekî devera jin derketin kolana ji bo azadiyê, ji bo destgala spî rakirin li Îranê, hineka dans kirin gotin las résistance, hineka nizam çi kirin gotin vay jinê dinya hemî radibine. Rast e, em wan jî pîroz dikin. Ema em dizanin ku jin li kê derê radibin bila rabin, ew her zêdetir bi em bêjinî bi rabûna jinê Rojava, bi rabûna jinê Kurd, bi rabûna jinê ku 40 sal in li serî çiya li ber xwe didin jinê Kurd, bû vesîle ji hemî jinê cîhanê re. Baş jî ji bo me destketî baş e, em bi vê jî serbilind in. Lê hinek tişt hene ku em dîsa cardin îro bîra xwe bînin. Niha faşîzmek li Tirkiye heye, li hemberî vê faşîzmê bêdengîk jî heye. Ez ekseriyetê li aliyê Tirkiye bêdengîk mezin heye. Yani herkes dibêje em azadiyê dixwazin, em dixwazin mafê mirova hebin, em dixwazin her tişt baş be, lê ji bo wê başbûnê hewldaniyek tune ye, berxwedanek tune ye. Yani ji bi wê şeklê di şûna xwe de rûnî dibêjî bila azadî were ew nabe, em dizanin. Em jî dibêjin ku rast e, em ji wan cuda ne. Berxwedana me heye, têkoşîna me heye, em li her qadê henî. Wekî jin pir yan hindik em henî, lê têre nakin. Çima? Çunkî em dizanin kî em çawa hatin vê merhelê. Em sayê ke hatin vê merhelê. Gelo ke jinê Kurd dizanî ku jin hene. Yani yekî helbestvan gotibû ku li serî sofreyê gotibû mesela ji gayên mevşunda ji cihê şina jina heye ne wisa? Tirkî dibin öküzümüzden sonra soframızda yeri olan kadınlar. Yani di vê merhelê em li Kurdistanê jî dizivirin em dibînin ku jin bi îrade hatibû kirin. Jin heft qata dibînê erdê de bû. Gelo çawa îro?